Dema we xweş bê temaşevan û guhdarên Dirbêsî FM careke din em li we vederiyan bi gotinên pêşiya. Gotina ku îro me hazir kiriyê ji welatiyê xwe re dibêje genimê bi nêvî jê nekin tu hêvî. Gelo wateya vê gotinê çi ye? Em niha ji welatiyê xwe nas bikin ka gelo wê bizanibin yan jî nizanin. Merhaba. Selama ser çavê me ehlen û sehlen. Çawa ye Apo baş? Sav Xwedê ji we razî bê. Xwedê Teala hemdê we bê. Em te nas bikin? Ê kerem ke ez lawê Îsê Hebê Dawûdo me, ez Êrhanê me, ez li vir im. Mala me li serê Kaniyê bû. Em serê Kaniyê em çûn û reviyan Qamişlo dira me dî buha buha bû çê bû. Yanî xanî nema hatin em em têketene îcar. Em îcar reviyan em hatin Xinamiyê zarokê min ji min re xaniyek li Xinamiyê îcar kiriye ez hatim Xinamiyê ana. Niha zarokê te çi hene? Xulamê te min Sê lawkê min in. Ji xwe re dişuxulin, kar dikin? Xwedê ew ji xwe re ew eyalê xwe ji xwe re dişuxulin ne ne tev min in veqetiyayîn in camêran. Belê apo. Gotinek me pêşiya heye. Dibêje genimê bi nêvî jê neke tu hêvî. Ya bo eve ya zanî bo çi ye? Ji bo wexta şeraketiya wan ke bi rastî be. Derin ser wexta çereketî, xiyanetî tê de be dem ji hevdû digerin. Nayno got yekî mesîhî û yekî misilman şirîkê hevdû bûn. Fitrakê temam bi hevdû riman. Dibê mesîhî lê nerî gêrik genim tanî davê ser bênderê. Şirîkandî bi hevdû re bûyîn rast bû çixê. Dibê carekê dilê wan xera bû li hevdû dîk gêrik genim ji genim ji bênderê derdixin ji derve. Dibê mêrkê Mesîhî hat cem wî got birako wella ez tev nema ji hev dûr dibin. Çawa em man diman gotî birako wella em ê şeraketiyê betal bikin. Ji ber vî hawî şeraketî ya genim ji bo vî hawî betal dikin. Saeta te xweş be. Selama ser çavê. Sax bi Rebî sax. Merhaba. Ser çavê me. Çavê baş e? Baş elhamdulillah. Em te nas bikin? Navê min Fêsel Mehmûd Enterat ez ji bajarê Dirbêsiyê me. Wî ser sira ser çava. Birayê Fêsel gotinek wê pêşî ye heyê. Dibêje genimê bi nêvî jê neke tu hêvî. Mana vê gotinê çi ye? Mana vê gotinê yanî mesela şirîkatiyê yanî. Mesela erd be, tu ji kartakê biçînî, siyare be, bînayetek be, dikanek be, tu tê hêviyê jê neke. Yanî mesela şîrkantiyê wê ille wê fen têkevê, wê bê yek adê, wê bê fili te filan te fen li min kirî te niza yanî yanî hema mere yanî vî tiştî ji xwe re neke kar çêtir e. Ez gelekî şukura we dikim. Saet xweş. Em jî spasiya te dikin gelekî spas. Merhaba mamo. Ahlen ve sahlen. Çawayî baş î? Baş, sağ. Em te nas bikin. Erê. Tu kî yî? Ez Emerê Hecî Sibim. Tu ji Dirbêsiyê yî? Na ez gundam. Ji kîja gundî? Qirlamiyê. Ser sera ser çava. Apo gotinek wê pêşî ya heye. Dibêje genimê binêvî jê neke tu hêvî. Mana vê gotinê çi yê? Mana vê xêr tê tune yê wê. Genimê binêvî ma însan cim wê hebe nake binêvî. Ne wir rê ma. Ew ev tenê. Erê ew tenê yê wê. Yanî şirîkatî ne baş e. Ne baş e wê. Ne baş e. Gelekî spas. Saet xweş be. Ahlen sehlen. Guhdarên me li vê derê em digihin dawiya xeleka xwe, ji xwe me gera xwe jî bi dawî kir bi gotina ku me hazir kiribû, gotina me jî digot, Genimê bi nêvî jê nekin tu hêvî. Wateya vê gotinê ew bû ku. Du du şirîkê hev li ser tiştekî bin, ew şirîkatiya han dûm nake, çiqasî bimîne jî rojekî roja ew ê. Belê guhdarê me, temaşevanên me li vê derê me xeleka xwe bi dawî kir, heta xelekek din bimînin di nava xêr û xweşiyê de bi xatirê we.